تورکیا د هەولێن خۆدا بۆ ئاواکردنا دەڤەرەکە ئارام بەردەوامە و سەرۆکێوی وڵاتی تەکەس دەکا کو وڵاتێوی د ئاواکردنا دەڤەرە ئارامدا دخوازە گاڤەکە جدی باپێژە. Di kongreyekî rojnamevanî de Recep Tayyip Erdogan roja sêşemê re gihand ku armanca Tirkiye bi avakirina vê deverê, paqijkirina deverê ji terorê û vegerandina zêdetirî 1.7 milyon Sûrî bû mal û milkên xwe ye. Serokê Tirkiye tekez kir ku di şerê terorê de em berdewam in û guftûgo li ser vê mijarê bi Amerîkayê re jî berdewam e. û serbar kir ku Daeş metirsiyê êdî li ser tevahiya cîhanê çêdike. Erdogan dibîne ku şerê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK li dijî Daeşê navê terorê li ser ranaka û wekû gefekî li ser ewlehiya niştîmanî ya welatê xwe wesif kir. Herûha Washington li berî niha jî tekez kiriye ku PKK û Daeş di heman rêza terorê de ne. Ji aliyê xwe ve berpirsekî Amerîkayê duh eşkere kir ku Washington û Enqera li ser şerê terorê li Bakurê Sûriyayê rêkeftine. Lê di derbarê avakirina devereka aram hîn rênekeftina û got ku hîn pêwîst e kar li ser gelek wirdekariyan di vê derbarê de were kirin. Recep Tayyip Erdogan ragihand bû ku Enqera mafê xwe di civîneka awarte de ya Encûmena Hevpeymaniya NATOyê wek yek ji endama bikar anî. û di vê derbarê de emîndarê giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg piştî civîneka awarte roja sêşemê ragihand ku NATO di avakirina devera aram ya ku Tirkiye dixwaze beşdar nabe. Serokê Komisyona Ewropî Jean-Claude ji aliyê xwe ve di peywendiyekî de li gel Serokwezîrên Tirkiyeyê Davutoğlu êrîşa Daeş li ser Pirsûsê şermezar kir û berdewamiya piştgiriya xwe di şerê terorê de ji Tirkiyeyê re tekez kir. û di derbarê helwestên welatên Erebî de Şahê Erebistan Saudî ragihand ku ji mafê Tirkiyeyê berevaniyê diber xak û welatiyên xwe de li dijî terorê bike. Herûha Wezareta Derve ya welatê Qeter jî piştgiriya xwe ya temam ji tedabîrên ewlehî ku Tirkiye li ser sînorê xwe bi Sûriyeyê re standî diyar kir. Di yekemîn bersiva hikûmeta Beşar el-Esed de Wezareta Derve ya rejimê di nameyekî ji serokê Encûmena Ewlehiyê û emîndarê giştî yê netewên yekgirtî re şandin. Name dibêje heger Tirkiye piştî 4 salan ji krîza Sûriyeyê dibîne ku ji erkê wê ya şerê terorê bike, ew penda ku dibêje tu dereng were baştir e tu ji bînînewe li ser têgotin û pirsyar dike gelo Tirkiye di şerê terorê de cidî ye yan na.